Erê. Geliyor 4 36 oldu. Ez Dilşat İbrahim Abdurrahman Kazım ya ben yes mala Kazımî. Eve çendîn sala şûlê min ew yanî ya min pêçê bî teskanî Amêdiyê û dewrûberê Amêdiyê xwe re paqij dikem belê. Gelek cûrêtkanî ka jî me hene li domendorê Amêdiyê û li rîbarê Amêdiyê. Yekî ji wan kanîka bênê ev e kanîka merûf e dibênê kanîka Elendirî û kanîka Zerkê ya hey, kanî Rîvîka hey. Kanî Rîvîk bes bikê çayê têtin yanî bikê av vexwanê nahêtin. Yanî heke tu çî bike tu vexwî bo te wan nexweş e bes tu bike çayê tu he heskey ça wê vexwî. Êka hey jî kanîkeka dî jî hey dibênê kanî bin bîkê. Ew jî salane yanî hinde cara gelek bû ji bît hinde ca jî kêm bî dîf barana ye û kanîkeka dî jî hey dibênê kanî bin tapa ye û kanî qipa û yanî cûre û cûrê kanîka me hene dewlemendorê Amêdiyê. Ev konîke dikevin dengî me gilê bû yanî wesa wextê bo bû bo pîroya hev konîke hebûne û xwarina xwe û mastê xwe û xedrawt û her tiştekî yanî viya tazî ken da kene di konîka de. Ev sala konîk bûştirêt lê hatîn û geştiya jî mişe tên yanî gelek têne ser va konîka. Avê bi xwe diben, avê bi xwe dibene ve bêjin ava va konîka ya ferqeş gelek avê dî. Em hîvî dikin ew xelkê tête ser va konîka parastinê li ser bikin. Çimku em hez dikin ev konîka her parastî bin da pîs nebin.